Farûq Hecî Mistefa, Rêveberê Dezgeha Berçav li stûdyo mîvanê min e ku ji nêzîk ve rewşa Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê û Sûriyê bi xwe jî dişopîne. Kek Farûq bi xêr hatî. Te dît konferansa pêkhateyan doh li Hesekê çêbû, yekser hikûmeta Sûriyê bersiv da, îtîrafê pê nake, li dij derket. Pêwendiyên navbera Şamê û em bêjin Qamişlo yan jî Hesedê de berê wê li ku derê wê pêwendiyê? Hema ez sêr de bibêjim berê wê li Cinêfê ye. Cinêfê? Berê wê li Cinêfê ye bi rastî û ev ne doba yekê ye ne cara yekê ye ku hikûmet hikûmet çi çalakî û çi kar li yanî herêma me dibe didî wê derdikeve û tim jî girê dide bi ew îtîfaqiya a tê naskirin şer'û û ebdî. Bi rastî di wê îtîfaqiyê de jî ew yani tiştekî werga tê tune ye. Hikûmet xwe yanî xwe kirê xelatiyek mezin e û here binê jî tedî çalakvan û kesên hane ê opozisyon ê ê hane mezin bi nav hemû yanî qurfê xwe niha bi hikûmetê dikin. Hikûmet nizanibû bi yanî em bibêjin aloziyek bi vî rengî aloziyek siyasî em bibêjin yan ew bi vî rengî vê re nizanibû teamul bikira. Çi maneye ku hikûmet bibêje em naçin Parîsê. Niha mesela Qesedê bigota Hikûmet naçe Parîsê. Erê baş e. Bes hikûmet dewlet e ala sos tu dewletî. Tu dewlet çawa tu dibêjî ez naçim Parîsê. Dewlet ji mesleheta dewletê ye ku ev yanî îtîfaqî, ev diyalog, dewlet bi wî rengî difikire. Wextê tu dibî ena ji yanî Parîsê bi mana tu qeherê, bi mana tu yên tu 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 yên xwe nabînê dewlet. Heta niha ku heta hala wî û rengê wî û û ewa wî jî Alem yanî Thomas Barak jê re def û zirnê dixe, çiqasa def û zirnê jî xe ev nabe dewlet çimkî mêjiyê wan ji mêjiyê dewletê kêmtir in. Yanî heta niha xwe terefekî dihesibînin bi rastî ji te re bêjim. Û ne ev gotin jî ne ne gotinên min in, gotinên hema ê ê ê siniyan in jî ê ê yanî ê muarida hana a a demokratî û a elmanî û heta exwana jî. Baş e kek Farûq, Cinêfê min em baş ez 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 fêm bikim yanî pêgim bes ez dixwazim şer şorekê bikim. Yanî dewletek diyalogekê çêdike, diyalog hîwaratî ew mu'temera hîwar ew a tê nêvkirin mu'temerê Hesen Dixêm û ew di wir de bi rastî yek sonxiya wê yanî mixrecatê wê netîca wê ew wê ku diyalog were çêkirin li herêma diyalog were çêkirin. Ev ya yanî ku em îtîbar bikin ez ne ez ne ke kurd ez ke muraqibek yanî ke ewek lê ew bikim ev yek jî tenfîza yanî wa muxrecat û daxwaziyên ê hane ku kongira a Şamê çêbûyî yanî û başeretin hema di pêşî de nizam te daxuyana wan xweşik xwende nexwend di daxuya dibêje jî ew bi xwe jî yanî xwe ew dike dibê ev diyalog û em demê dikin û em çi dikin lê kesên hane ê înfîsalê û kesên ew Tu çawa tu şexsiyatên yanî wek Hicrî, wek Xezal Xezal, wek kî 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 bê tu hema tuhmê. Wextê ev tuhma li ser in, ev înfîsalîn in û ev nizam ne welatparêz in û ev ne çin in, tu çira nagirî? Yanî tu çira nagirî bi tuhmê xiyanetê û çira nakî hepsê? Baş. Wextê ev li ser e yanî. Werim ser Em werin ser Cinêfê. Werin ser Cinêfê. Te got netîce encam Cinêf e? Tabii. Hedo encam Cinêf e ne meselen em berê diçûn li Cinêfê tedî opsîyon û rejîm bû û di nav de jî civaka sivîl bû yanî ê wek me bû. Hûn weke civana civaka civaka sivîl em hazir dibûn. Niha wa pênc teref û çar teref herine. Yanî niha nema hêdina ku hêdina opsîyon hate naskirin. Siba li Brukselê jî yanî karê karek dibe ew kara karê yanî ê pêkhateyên mukewanat pêkhateyên ê Sûrî nin û dixebitine ku çi rengî ew bikin. Niha yanî te rehet rehet te digê wa tima te dî yanî şerع got go em di du di du û 54 tu rola we tune û ev rejîm çû niha rejîm çêbûye yanî xwe Ehmed Şer'a Opozisyon jî rehet rehet hatiye aşkere kirine. Çi kî opozisyon e? Anha vê vê Xezal Xezal meselen Elawîn in, Durzîn in, Kurd in Kurd û heta Sinnî. Kurd opozisyon e? Sinnî. Exwan Mislimîn niha bê opozisyon e. Yani daxuyana Exwan Muslimîn a Sêrya bere qala diyalogê dike, qala teaddiye dike, qala destûreke ku yanî wek qiyasa Başa başa kek Faruk. Neticeye de biborine. Neticeye de Şam hikûmet e. Dinya îtîrafê bi Şamê dike. Tom Barakeye wek te got yanî pir ji nêzîk ve dişopîne û piştgirî dike bi rastî. Baş e wê çarenivîsa Rêveberiya Xweser û Bakurê Rojhilatê Sûrî çi be? Binêr kek Dilbixwîn pir jî pir cara nêrî alem lê din rast e. Şam asîma Sûriyê lakin dewlet Muxatib Şam e. Muxatib Şam e. Dewlet û û hemû kes ne bi kesa re teamil dikin. Bi bi dezgeha re teamil dikin. Yanî bi wezareta xariciyê hîro Şîbaniyê mumkin siba yekî dînê be. Hîro reîsê komarê şer'e mumkin siba yekî dînê be. Ev mentiqî dewleta bi dewletê re teamil dikin. Çimkî Şamê rast e asîma Sûriyê heta niha gorî vê destûr Îlana destûrî jî asîma Sûriyê ye û ev ew ê wedaxistî yanî hewiya a Sûriyê wana bi kêfî xwe kiriye ne îşê me pê tune ye em ne ciz ne parçakin me me gotî em bi we re têkildarekî pozîtîf bin îcabî bin. Û em bibin alîkar jî. Lê ewna tim Baş e. Ewna nikarin xwe ciyê xwe biguherin. Baş e. Parîs, em werin ser Parîsê. Dibêjin em naçin Parîsê û bi bi Hesedê re nacivin. Parîs têk diçe? A, bi rastî yanî ez bi xwe dibêjim Parîs neçûna Parîsê ew bi xwe hecetek bû. Bi sedifî bi vî kongirî re û Yanî berê nedixwestin biçin? Yanî nizam Hakan Fîdan yanî hata eden kirin. Mesela ev mudîra tehrîra a ew a Monitor a aşkere got got yanî bi şeklek ji eşkalê hane dextê dike ku Tirkiye naxwaze biçin Parîsê û heta niha jî ewana îtibar dikin nû neçin Parîsê niha ev di dîdariyê hane ku çêdibin li çi a li Emmanê jî yan jî a li Parîsê jî Û xet raberê jî te dî yanî cemaeta Qesedê gotibû em hazir in. Yanî General Mezlûm gotibû ez em hazir in lê wana Xwest ku Tirkiye jî beşdar bibe. Gotin ne ez ez bi xwe dixwazim Tirkiye hazir be bi rastî. Yanî Tirkiye cîranekî me ye, dewletek e, rola xwe di Sûriyê de heye. Yanî hebûna wê ew xwe jî bibe ke terefekî da min wa ji xizmetî me keve. Ne eno em Em ne dijmantiya Tirkiyê dikin. Tirkiye em û Tirkiye ve em mihtacî hev din in. Em bi hev din re yên têkildar in. Bi rastî bîtirî Ereba jî. Û bîtirî yanî ey mikewin heta bîtirî Tirkmana jî. Yanî em û Tirka ve em mihtacî hev din. Sînorê me bi hev de ye. Û em dixwazin jî ka alîkariya Tirkiyê biqedimandin ku ev yanî aloziya a li Sûriyê heyî ku em jê derketane. Lê bi vî rengî hanî ku ewana ji xwe re resim kirî bi rastî nabe. Çê nabe. Hema ew daxuyanekê vê dibê el mebadi el ithney el eşr el heyye. Danzdeh mebad in. Ew ê hane girêdayî dide dide 54. Çar. Di wan mebad a de neva dewlet. Baş e. Kek Farûq, pirseke zelal bikim ji te. Hêvî dikim tu bersiva min zelal bidî. Yanî em yanî dibe ku em di îdareyan li Sûriyê bibînin? Na ez bawer nakim em di îdara yanî bibînin lê ez yanî dibêjim wa Bakur û Rojhilat Rojhilatî Sûriye yanî ev herêmên hane ku em dibêjin îdara zetiyê wa ew ya bibe yanî ciyê opozisyonê. Yanî wa elawîya tê tê de bibînî, durzîya tê tê de bibînî, tê yanî kesên demokrat, kesên elmanî wa ewna bibîn wa ewna bibin muxatib yanî ciyekî esasî ye. Yanî ez karim bibêjim asîma zul yanî asîma a a Yanî di îdare li Sûriyê çê nabin tu dibêjî. Na na di îdare li Sûriyê çê nabin. Gelek welat hene yanî li hev nekirin di îdare hene. Sûdan e û gelek cihên din jî hene mesela. Yanî ez ke şexsek yanî çimkî Ne ji meslehata me kesî ye ku em werin Sûriyê bikin du dewleta. Yanî çimkî ev dîrok e û disecilînê û û û ewaqibê xwe jî hene bi rastî. Em di wedekî hesas de nin. Em tiştî hanî me gerek em diyalog yanî heta keysa diyalogê heye dibe em berdidin. Û dibe em hace va kesên hane ku va 500 kesê hane hazir bûyî ev mesûliyeteke mezin e ku em têkiliyên xwe bi wan re Yanî bi rind qewin bikin û xelkî dînê jî îtîmnan bikin, eşaîr. Yanî em û eşaîr va em toxim daşê hev em bi hev re yanî jiyan dikin. Wa kesên hana ê li Şamir û dinin û disê yanî gotin ma gotina dikin. Bi rastî Şam jî yanî min tiştekê bîr kir. Yanî ti cara qesedê ti daxuyan dernexistîne. Ya bi rojane li Şam, li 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 sahata muzaharata didî herêma me çêdikin, kongira yên dijitiya yanî îdara zatiyê çêdikin, dijî yanî hema bi navê em înfîsalî ne dizan çi nin û Baş. Sûrî wê bibe welatekî ne navendî le merkezî? Tabî. Ema Şam bi ti awayî qebûl nake. Na na Şam qebûl dike û hema nêzikî jî yanî rewşa wan heyî jî yanî gorî tiştî hane dimeşe ra qebûl dike. Em daîmen em û û hikûmeta berê a Beşar jî yanî em daîmen xîlafek li ser me hebû şeklê ne navendî. Niha Beşar el Esed navendî qebûl kir û di bin mersûma 170 de bû. Û digot ez misteed im jî em diyalogê ser çêkin. Ev camêrana car da qebûl nakin. Ew ne bes lê wa kesên hane vî re alîkar. Yanî ez ji te re bibêjim Îbrahîm El Ulebî musaedê ê yanî wezîr xaricî. Me û wî va me çiqas nîqaş ser ew ê kiriye. Ser la merkeziya dewletê kirî. Û û ew ya belkî yanî ji me nêrîna wî mutetewirtir bû ji mersela navbe nenavendiyê ji me bîtir jî yanî. Îro bi dewlet bî awana heset bî awana yanî ev jî mantiqê xenîma lê dinêrin bûyê xenîma dewlet ketê dest wana û nenavendiyê qebûl nakin. Sûriye wa bibe navendî. Nenavendî. Nenavendî û nenavendiya siyasî jî ne a îdarî. Û ev mersela yanî niha Swêda bûyî waqeek yanî herêma Kurdî ez karim bîm ew esas e. Yanî Reqa û Dêrezor û ev ev tiştana yên diyalogeke mezin pê yanî karekî mezin pê pê gerek e. Yanî waqeî Kurdî jî ev ya jî waqeek e û Elewî jî yanî bi rastî ew zeama siyasî tenê ev zeama ruhî ye a yanî ev serkêşa a dînî yanî em hêvî dikin ku kesên wan e ku ew hebin yanî kesên wan e siyasî dakevin meydanê mixabin Beşar Esed bi xwe de îxtîzal kiribû yanî wa ew jî rehet rehet derkevin û vê vê ez ez îro li Libnanê hatim li Libnan tije Elewî ne yanî ev Elewiyanan ne destê xwe dixwînê danin Û dixwazin vegerin welatê xwe karê xwe bikin lê bitirsin. Heta ku em va va pêkhatana yên tirsê ji ew ê rakin dibe em demanata li ser jiyana wan û mafên wan bidin. Gelekî spas Farûq Hecî Mistefa, Rêveberê Giştî yê Dezgeha Berçav Nîvanê min bû. Zor spas kek Farûq.